Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî godiriya Xwedê Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhî selatu ve selam 40 hedîsên bi zimanê Kurdî em gihane hedîsa nozdeha em ê înşallah bêjin li ser Facebookê jî û li ser TikTokê jî em vê weşana zindî dikin gelî temaşevana hûn jî bi xêra xwe parve bikin bila xêra we bê. Ji Ebûl Ebbas Abdullahê kurê Ebbas Xwedê ji wan razî bê hatiye riwayetkirin dibê ez jî li pişt pêxember bûm rojekê ji roja ez jî li pişt pêxember bûm. Ev Abdullah hê zaro ye. Abdullahê kurê Ebbas, Îbnû Ebbas hê zaro ye yanî xortekî dora deh 12 salî ye. Ew pêxember bi hev re dimeşin, ew jî li pişt pêxember e. Yan her du li kerê siwar bûne, ew jî li pişt pêxember li kerê siwar bûye. Ji min re got, Ey kuriko! Ez ê te bielmênime çend gotina, ez ê çend kelîma, çend gotina ez ê ji te re bêjim, ez ê te bielmên wan têxe serê xwe de ew çi ye? Tu emr û fermanê Xwedê muhafaza bike, wê Xwedê Teala jî te muhafaza bike. Tu emr û fermanê Xwedê muhafaza bike, biya wî bike, heramiyê wî tişta ku heram kiriye xwe jê dûr bike, ew jî wê te di heyat û jiyana te ya dinya û axiretê de wê te biparêze. Ewil divê ku em çi bikin? Heta ku Xwedê Teala me muhafaza bike, me biparêze li dinya û axiretê, ji bela û musîbeta û ji ezabê axiretê heta ku me biparêze, divê ku em çi bikin? Ewil divê ku em emrê Xwedê, qanûna Xwedê em ewil biparêzin, em muhafaza bikin, piştre wê Xwedê jî me muhafaza bike. Ev yek. Tu ey kurko heq û hiqûqê Xwedê, emr û fermanê Xwedê muhafaza bika, tê Xwedê Teala her tim li pêşiya xwe bibînê. Ev di do. Gotina sisiya û ey kurko wexta ku te tiştek xwest ji Xwedê bixwaza. Û wexta ku te alîkarî xwest alîkariyê ji Xwedê bixwaza. Û dîsa zanibe ji xwe re ey kurko. Heger însan hemû leb kom bibin xwe bikine yek ku bêjin em ê bi tiştekî menfîetekê li te bikin, ew nikarin menfîetekê feydeyekê li te bikin îla tiştekî ku Xwedê Teala ji te re kiribê nesîb û qismet ku Xwedê ji te re nivîsandibê. Yanî ne Xwedê ji te re nivîsandibê. Menfîeteke ku Xwedê Teala ji te re xwestibê ne ew bê, însanê dinyayê hemû xwe bikine yek, lev kom bibin, bê em ê menfîetekê, feydeyekê li te bikin, nikarin li te bikin. Îlla tişta ku Xwedê gotibê, kiribê nesîb ancak wê karibin te bikin. Û dîsa heger ummet yanî însanê dinyayê hemû xwe bikine yek, Lev kom bibin ku bi em ê zerarekê bidine te. Dîsa nikarin ti zirarekê bidin îlla zerareke ku Xwedê Teala nivîsandibe derheqê te de ancak wê zirarê bidin. Lewra qelem êdî ji ser Lewhul Mahfûzê rabû û kaxez hibra kaxezê ziwa bû. Yanî bê derheqê te de me çi bela, zerar, Me nivîsandiya însan ancak karibin wê zerarê bidine te. Ya ew zerareke ku me ji te re nexwestibê, menfîeteke ku me ji te re nexwestibê, însanê dinyayê hemû xwe bikine yek leb kom bibin, bê em ê menfîetekê li te bikin nikarin feydekê li te bikin. Û ku bê em ê zerarekê ji te bikin nikarin zerarê bidin. Êdî ne hewcê tu xwe ji însana bitirsênî. Got bê wele wê zirarekê bidine min. Yan jî ne hewcê tu hêviya xwe bi wava girê bidê tu bê wele wê feydekê û menfîetekê li min bikin. Yaw gava Rebbê alemê ew menfîet derheqê te de nexwestibê nikarin wê feydê li te bikin. Û wextê ku Xwedê Teala ew zerar derheqê te de nexwestibê dîsa nikarin wê zerarê bidine te. Meca Pêxember aleyhîsselatu wesselam van gotina, van şîreta li Abdullahê kurê Ebbas dike. Kî ya? Abdullahê kurê Ebbas kura apê wî ya. Ebbas apê pêxemberê me ya, êdî ev Abdullah jî kur apê pêxember e, kurê Ebbas a. Hê zarokekî nehdeh salî ya, Pêxember aleyhîsselatu wesselam va şîreta lê dike. Gelî misilmana, gelî dê û bava, divê ku em jî van şîreta li zarokê xwe bikin. Divê ku em jî van ayet û hedîsa em li zarokê xwe şîret bikin. Ne şîreta ku dunyewî raba xwana xwe bixwe, raba vî îşî bike, raba here mekteba xwe, raba here îşê xwe, raba here çolê. Mesela em her tim li ser odeva zaroke disekinin. Ka te odeva xwe çêkir, here mekteba xwe filan em li ser wilo dixeyîdin bi zarokê xwe de. Zaroka me got bê em naçine mektebê em ê pê de bixeydin. Gava ji mektebê tê em bi zû heydê odeva xwe çêka. Lê em navê kama te li mêja xwe kir an na. Serê sibê em wî narakine li mêjê, em dê wela hê zaroka. Dêwbab dil nahênin zaroka xwe rakine li mêja sibehê, şeş salî, heft salî, pêxember dibê emrê wa bikin bi li mêjê. Dêwbab dil nahêlin got zaroka xwe ya heft salî, deh salî, 12 salî, 13 salî got bê em ê rakine li mêja sibehê. Lê wê zaroka şeş salî radikin ji xew û wê dişênin ana oqilê ana sinifê. Fêm bû? Û dîsa ey kuriko Xwedê muhafaza bika yanî emr û fermanê Xwedê muhafaza bika tê wî li pêşiya xwe bînê û di ferehiyê de xwe bi Xweda bide naskirin ew ê di tengayiyê de wê te nas bike yanî wê bi hawara te ve werê. Yanî heta ku em di ferehiyê de ne em Xwedê nayêne bîra xwe. Em xwe bi Xwedê nadine naskirin. Em Xwedê nayêne bîra xwe. Heramiyê Xwedê em têne cih. Tişta ku li te derbas bû, li te fewitî. Çê nedibû ku were serê te û tişta ku hate serê te jî çê nedibû ku li te derbas bibe. Û zanibe ku alîkariya Xwedê Teala bi sebirkirinê re ya. Ku te sebir kir, wê Xwedê Teala alî te bike. Û ferehî piştî kul û derdarê ya, piştî nexweşiya re ya û muheqa pey tengayiyê re ferehî heye. Piştî tengayiyê re ferehî heye. Ev Pêxember aleyhîsselatu weselam van şîreta, van gotina li zarokekî nehdeh salî dike. Ha dibê ku em ji zarokatî ve em zarokê xwe bi vê bîr û baweriyê, bi vê eqîdê Divê ku em wan mezin bikin. Mezin divê tişta ku li te derbas bû çê nedibû ku were serê te û tişta ku hate serê te jî çê nedibû ku li te derbas bibe. Yanî çend sal berê me bihîst di televîzyona de dane xebelera keçika 13 14 salî li ser sinavê Ji bo ku diya wê gotiye nekeve sinavê de, sinaveke ne wilo zêde mezin e jî. Tê car carna mekteb sinava çêdike. Yanî ne sinaveke û hê zaroka 13 14 salî ya. Sinavek heye diya wê gotiye nekeve wê sinavê de, wê keçikê ew diya xwe kuştiye. Keçika 13 salî diya xwe kuştiye. Ser çi? Ser sinavekê. Yaw çima ew zarok li ser sinavekê zarok diya xwe dikuje? Yanî kirine serê wê de bi televîzyona bi mekteba kirine serê wê de kirine serê wê de dibe mani'ê min ê mesela diya xwe dikuje. Yaw ser sinavekê ku hinek ê mezin hene sinava xwe qezenç nakin ser sinavê aqilê xwe yî winda dikin. Dibê hevalê me hemû qezenç kir çima me qezenç nekiriya. Ser sinava mektebê ha. Tu dibê qey sinava cenetê ya. Ku vê sinavê derbas nekî tu dibê qey naçê cenetê. Bi wê çavî li wê sinavê dimêzênin. Yaw tişta ku li te derbas bû çê nedibû ku werê serê te. Çima tu wilo ber dikevê wela min çima qezenç nekiriya. Ya ma sinava cenetê ya. Sinava dinyayê ya û wekî dî dibê ku em ji Allah Teala bixwazin Ya Rabbî. Ji dinya min re heger ev tişt bi xêr bê, ji dinya min re û ji axireta min re heger bi xêr bê bike nesîb û heger ne xêr bê neke nesîb. Divê ku em wilo dua bikin. Ê em zarokê xwe re me bê hema sinav û sinav û mekteb û mekteb û meaş û qedr û qedr û filan. Em ê bi zarokatî kine serê wa de kine serê wa de ê wextê ku êdî hevalê wa qezenc kir û wê qezenc nekir ya wê bê ma qeya ji wa kêmtir im. Û êdî wê dê û bav ji wan re bêjin Mezene filan kes qezenc kir te qezenc nekir hevalê te qezenc kirin te qezenc nekir wê psikolojiya wî xira bibe psikolojiya wê keçê wî kurî wê xira bibe ya wê hen xwe bikujin ya wê dîn bibin. Tiştê wilo zaf çê dibin ser sinavekê ya. Tu dibê qey sinava cenetê ya. Tişta ku garantiya Rabbê Alemê dibê li vê kîtabê ez ê we sina bikim, li vê kîtabê bişixulin. Yanî van qanûnê ku di Quranê de û di hedîsên pêxember de min ji we re şiyandina vê qanûnê bêne cih, di vê kîtabê de ez ê we sina bikim ka we ev kîtab we pê emel kir an na Û piştî wê re roja qiyametê heyateke ebedî cennet ji we re heye. Meza ev garantiya û ebedulebeda em ji vê kîtabê re ji vê sinavê re em naşixulin. Lê sinava 20 sala mektebê dixwînin, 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 dixwînin ji bo çi? Ji bo ku bê wela çend salan bibine qedrolî meaşlî. Ya dibê ku tu bibê qedrolî, tu meaşê xwe, tu bibê qedrolî hê te nestandî û tu bimrî. A wê rojên Misêbînê du heb me'el hê ciwan in, emrê wa 20 25 salî ciwan in, pîrek bûn. Hê nû bûne me'elma û saleke wa ya wêzene ji wî alî cehdê derbasî wî alî cehdê bûn, yekî serserî, serxweş bi sur'eteke wilo zêde hat li bin guhê wa de herdu nekuştin. Va pîreka 20 sala 25 sala xwend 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 dunyewî xwendin got deqena em çend salê dunyayê em ji xwe re bi meaşdar bin. Mêzene ew ne garantî bû ji bo wê 20 sala xwendin lê em ji bo heyata ebedî em salekê jî vê Quranê û pê hedîsa pêxember hedîsên pêxember siyera pêxember em navê kamê xwe ji xwe re li vê kitabê bişixulin û em ê pê emel bikin û biya wê bikin deqene heyata xwe ya piştî mirinê heyata axiretê ebedul ebed em ê di cennetê de bin. 20 sala ji dinyayê re em dixwînin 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 25 sala dixwînin ji bo çi? A ji bo tiştekî hewlo. Ya Rabbê alemê bê ma min tu şiyanî vê dinyayê qey got tu ji bo heme dinya xwe bixwênî û bixwênî bixwênî û tu meaşekî bistênî û heyata xwe tu derbas bikî ma min tu ji bo wilo şiyandî vê dinyayê. Min tu şiyandî vê dinyayê min ji te re pêxember û kîtab şiyand. Divê got tu li vê kîtabê bişixulî. Navê me misilman a em divê Qur'ana me kîtaba kîtaba me Qur'an a lê em mana vê Qur'anê nizanin. Ew çima em ji vê Quranê re em wilqasî naxwênin? Ewqa kîtabê unîversîteyê, ê lîseyê, ê nizam çi, ê wa dersxana, ewqa kîtab em dikirin dikirin, zarokê me çavê xwe di wa kîtaba de kor dikin, lê rojekê zarokê me di kîtabeke dînî got bê ka em ê bixwênin ji xwe re, em ê mana vê Quranê serî heya binî tefsîra, em ê bixwênin hedîsa bixwênin, siyêra bixwênin, naxwênin. Rabbê alemê bi miştere kitab şiyandiye tu vê kitabê naxwînî tu çi ji bo dinyayê tu kitabê dunyewî tu dixwînî. Tamam kitabê dunyewî jî bixwîne ji bo menfiata dunyewî wa jî bixwîne lê belê ewil kitaba Rabbê xwe bixwîne. Got tu kitaba Rabbê xwe nexwînî tu sed unîversîteyê jî tu mezûn bê feyda wê nîne. Belê. Rabbê alemê dibêjê her kî go emelekî salih bike çi zilam çi pîrek Suretê Nehl ayeta 97 Dibê men emîle salihen kesê go emelê salih bike emelê salih çi ya? Tiştê li gorî İslamê tişta qenc û baş ku li dinya û axiretê menfieta we heye. Çi zilamê çi pîrek bê emelê salih bike lê belê bi şertê we huwe mu'mînun bi şertê ku bawermend bê Xwe Teala dibê felunuhyiyennehu heyaten tayyibeten dibê em ê heyateka pak û paqij û xweş em ê pê bidine jiyandan. Em ê wî têxine heyateke xweş da. Mezina çi zilam çi pîrek îman û baweriya wî bi Allah Teala bi kîtaba wî pêxemberê wî hebê û emelê salih bike dibê em ê heyateke xweş dinê da. Ya wa min dibê ka em ê dinyayê xwênin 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 deqene çend salê dawiya emrê xwe. Em meaşdar bin. Yaw heyata xweş ne ew gotî meaşdar û qedrûlî bê. Heyata xweş ew e tu îmanê bi Rebbê xwe, bi kîtaba wî, pêxemberê wî tu îman û baweriyê bênê û tişta tê de tu emel pê bikê. Heyat, heyata axiretê got ji xwe re qezenc bikê. Em ji bo qezenckirina xweşiya heyata axiretê, cennetê em naxebitin. Lê em bêdeqena em ê 25 sala xwênin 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 ji şeş salî heta sih salî dixwênin deqene bibine çend sala ji xwe re meaş bistînin. Naxwe çi bela û mosîbetê ku wene serê ebdekî ew îlle bi sebeb ku me emr û fermanê Xwedê me binpê kirine û me perçiqandine. Ma nabêjê di ferehiyê de Xwedê bêne bîra xwe, di qene di tengiyê de Xwedê Teala werê bi te ve. Ma nabêjê emrê Xwedê muhafaza bike. Pêxember ji wî kurkî re dibêjê, ji Ebbas re dibêjê yanî ji Ebdullahê kurê Ebbas re dibê Xwedê muhafaza bike yanî emr û fermanê Xwedê bêne cih deqene Xwedê jî te muhafaza bike. Rebbê alemê dibê çi musîbeta ku hate serê wa ew îlle bi sebeb wa gunhê ku we kiriye. Mesela emelê salih tişta qenc mo ji bela musîbeta mo xilas dike. Û ev musîbet Hevalê xwe xwediyê xwe îla berê wî dê guneha. Mesela Hezretî Yûnis pêxemberê Allah Teala wexta ku hê Xwedê Teala izin nedabû negotibû dev ji qewmê xwe berda. Qewmê Lû qewmê Yûnis îman nanîbû. Hê Xwedê negotibû derkeva zê ezab ser wa de şênim. Ji ber xwe ve derket. Xwedê Teala jî di behrê de kir ku bikeve ji gemiyê werê avêtin û kete zikê masî de. Kete ûrê masî de. Lê belê ji ber ku zehf tesbîh kiribûn. Ji bo ku zehf zikirê Xwedê kiribû, ji bo ku zehf zikirê Xwedê Teala kiribû, Xwedê Teala dibê ku ne wilo bana, wê heta roja qiyametê wê di zikê wî masî de bana. Erê. Lê Firewn li ber mirinê îman anî jî wextê ku di behrê de xeniqî. Ji ber ku berê neqencî kiribû, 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 bêemrî Allah Teala kiribû, îdî li ber mirinê îman anî jî îmana wî qebûl nebû. Di vir de ku gava te tiştek xwest ji Xwedê bixwaze. Êdî mezin du tiştê xwestinê hene. Îşê ku ti kes tê de nikarê mudaxele bike ew îllah bi Allah Teala bi destê wî ya. Weke niha tu bê ya Rebî min ji bela muhafaza bike. Tu ji Xwedê bixwazî. Tî nexweşî şîfayê ji Xwedê bixwaze. Belakek musîbetek ser te hatiye ji Xwedê bixwaze. Li îş hene yanî alîkariya însanekî ku werê alî me bike di vir de tu guneh nîne. Mesela çiwalekî li wê dê giran e. Xwedê Teala çêkiriye ku însanekî tenê nikare ra jî wî çiwalê giran, wî kevirê giran. Dîsê heb zilam însan arî hevdû dikin û wî kevirî ji wê dirê xindir dikin, ji wê dirê neqil dikin. Tu di wir de bayê jî were arî min. Îşekî giran a. Tu bê were di wir de arî min ev ne guneh a. Yani ne behsa vê dike. Behsa tiştê ku kes nikare tê de mudaxele bike. Awa tiştê wilo ji Allah Teala bixwaza. Û bila nebêje ya Rebî tu min hewceyê xelkê nekî. Yaw Xwedê Teala wilo çêkiriye ku di dinyayê de însan illa hewceyê hevdû bibin. Tu çiqa zengîn jî bê, çiqa tî xort jî bê, çiqa yanî tu bê wela îhtîyaca min bi kesî nîne illa tê rojekê hewceyê însanekî bê. Xwedê Teala em çêkirine însan illa mo peb hewce dibê. Rojekê Hezretî Elî dua dike dibê ya Rebî min hewceyî ti mexlûqê xwe neka, min hewceyî ti kesî neka. Îdî pêxemberê me jê dibê ya Elî bê wilo nebêje. Lewra Xwedê Teala mexlûqat çêkirine ku îlla wê hewceyî hevdû bibin. Naxwe halo bêje bê ya Rebî. Min ji ebdê xwe yî pîs min ji wa dûr bike min hewceyî wa neka. Însanê ku pîs bê min hewceyî ber destê wî neka. Ya wê ku qenc bê bê were arî min filan îşî em bi hev re bikin. Yan jî niha perê te nînin. Niha pere nînim ho cana cîran hewceyî cîranê dibê cîran ka hilqas pere wela îhtiyaciyê min heye heta heyvekê dî ez ê deyn bi te re deynê te bidime ta. Mesela însan hewce dibin pev dibê cîran hewceyî xweliya cîranî ya. Yanî îlla mo hewceyî hevdû dibê. Tu bê çiqa zengîn im jî û cîranê te çiqa feqîr jî bê rojekê tê hewceyê wî cîranê xwe yî feqîr bibê. Te bê wela ereba min heye ereba cîranê min nîna. Qey wê her tim cîranê te hewceyî te bê. Na wela rojekê tê hewceyî cîranê xwe bê. Weke çi? Ya û ereba min heye sibehekê ji sibeha ez rabûm ereba min naşixulê. Ereba min naşixulê. Ê di hewceyê ku yek were arî min ji hewşê ji xerajê derxê û tehf dê. Ê ez ê çawa kim? Maye di xerajê de asê ez bi tenê nikarim derxim. Ez mecbûr im biakim ez çend heb cîranê xwe ez bê cîran min werne arî min. Ew cîranê min ê feqîr ku heta niha min bi çavekî wilo piçûk li wan dimêzan û min xwe ji wan qurre dikir û min qurretiya xwe li ser serê wan dikir min digot ez ê zengîn im hûn ê hewceyî min bibin û îhtiyaciya min bi we nîna ava îro ereba te ma di hewşê de di xerajê de ma asê tê bakê çend heb cîrana tê bê ka were arî min tehf bidin em ji vê dê derxin wê tehf bidin. Mesela te hewceyî wî bûyî. Yanî ev mînakeke, nimûneke piçûk e yanî. Îlleh Xwedê Teala di dinyayê de wilo çêkiriye ku însan îlleh hewceyî hevdû bibin. Ji ber vê yekê divê ku em vê dirê ji bîr nekin. Got di farehiyê de Xwedê bêne bîra xwe, wê di tengiyê de Xwedê Teala werê bi hawara te ba. Weke çi? Ew Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa sê kesa dike hevalê şikeftê. Wextê ku ketine şikeftekê de û nav sera çiyakî mana serê çiyê de ketine wê şikeftê de û ji banî kevirekî mezin xindirî xindirî hat deriyê şikeftê li ber wa girt. Va her sê zilama jê re got got wela em îro dua bikin bi emelekî got me ji bo Xwedê xalis kiribê got Xwe Teala me bidê xatirê wî me ji vir xilas bikê naxwe ne wilo bê em ji vê dê xilas nabin. Mezena yekî ji wa çi kiribû? Ez ê wilo bi kinîtî bêjim. Yek jê ji dê û bavê xwe re zaf xizmet û qencî kiribû. Xizmet ji diya xwe û bavê xwe re kiribû. Got ya Rebî got ev xizmeta ku min ji dê û bavê xwe re kiriye heke min ji bo xatirê te kiribê me ji vê dê xilas bike. Dibê ew kevir hinekî bi izna Xwedê labitî lê dîsa nikarî min derkevin. Yê di dua got ya Rebî got keça me ke min zaf min hejê dikir hebû. Min zaf hejê dikir dilê min î bi ser vebû. Min çiqa dawa zinayê lê dikir qebûl nedikir. Lê rojekê ji roja ew keçik hewceyî ber destê min bû, hat, ez jî zengîn bûm, perê min hebûn, wê keçikê ji min alîkarîkek, perekek xwest, min jî min got wela heta tu destûra xwe li min nedê, ez bi te re wê zinayê, wê pîsîtiyê nekim, heta tu misade nekî ez pere nadime te. Dibê ji mecbûrî qebûl kir, lê bê dilê xwe qebûl kir, min sed zêr danê da bi şertê ku bihêlê ez pê re pîsîtiyê, zinayê bikim. Divê wexta ku serê ewil qebûl kir, wexta ku min kar kir, min amadekariya xwe kir, rûniştim wa pê re zinayê bikim, divê keça min ji min re got ku ji Xwedê bitirsa. Bêyî heqê wê dest nedî da. Yanî bê nîkah û bê helalî ji Xwedê bitirse, dest nede min. Divê gava ji min re got ku ji Xwedê bitirsa, Divê hema ez rabûme ser xwe û min dev jê qera û ew zêrê ku min dabûnê de jî min jê nestand. Mezena digel ku vî kurkî hej wê keçikê dikir jî dilê wî bi ser de jî bû, firset jî hat ber destê wî karîbû pê re wê zinayê bike, ji bo wî Xuda ji tirsa Allah Teala ew zina nekir, got ya Rabbî got hege min ji bo te nekiribê, min ev emel hege min ji bo te kiribê ya Rabbî me ji vê dê xilas bike. Divê dîsa kevir min timamet hinekî labitî lê timametî nikarî min derkevin. Yê sisiya got ya Rabbî got hinek emelê min hebûn, îş û karekî min kiribûn, min heqdesta hemûka dabû lê ya yekî tenê heqdesta wî li cem min bû. Perê xwe, heqdesta xwe ne girtibûn, ew çû perê wî mane li cem min. Min jî ew pere şêre şixulandin, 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 min da bi heywana û zêde bûn, zêde bûn, zêde bûn, piştî zemanekî dirêj ew zilam dîsa hate cem min got ey filan keso, got tê bîra te zemanekî beriya niha bi çend sala min îşekî te kiribû perê min li cem te mabûn, ez hatime dawa perê xwe dikim. Got êdî Kerîkek pez û dewar çêbûbû, ev niwal tijî bûbû ji pez û dewara, gom got evane hemû ê te ne, ji xwe re biba. Yaw goma tu henekê xwe min dikê? Gom got na wela ez henekê xwe bi te nakim, hal û mesele ev e. Got rabû ajot ew pez ew dewar hemû ji xwe re birin û yek jî nehişt. Mezene min ev tişt Ev emelê ha ya Rabbî heke min ji bo te kiribê me ji vê dê xilas bike. Bi wî jî dua kir û ji wê kevirî bi timametî xilas bûn ji wî şikeftê. Mezene va însana di ferehiyê de Xuda anîne bîra xwe, Xwedê Teala jî di tengiyê de meze hate bi hawara wa ve. Fêmû? Gava moyî qenc û baş bê, salih bê, ew menfîeta moyê bigê zarokê miho jî. Xwedê Teala dibêje çi? Tê di mesela Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir. Wextê ku Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir çûne gundekî, li wê dirê li wî bajarî kesî wan mêhvandarî nehewand. Ti kesî xwarinek nedawa wan mêhvandarî nehewandin. Û îhtiyaca wan jî bi xwarinê hebû, birçî bûbûn, kesî wan nehewand. Mêzan got li wê dê dîwarê di zarokê yetîm dîwarekî li wê dirê ya, dîwarê wan hemen heme li ber ketinê ya. Hezretî Xidir ew dîwar temîr kir. Mûsa jê re got, ya got bila te bi heq te ev dîwar çêkiribana. Êdî Hezretî Mûsa jê re got, got ev herdu yetîm Dê û bavê wa Salih bû, xezînekek li binê vî dîwarî, li pişta vî dîwarî ji wan re hiştibû, hilandibû. Ev dîwar got niha ketibana, wê miletê bajêr ew xezîne dîtibana, wê ji wa standana, zarok bûn nikarîbûn heqê xwe ji wa vegerênin. Dê êdî ev dîwar min niha min temîr kir, min got bila nekeve, ka heta çend salî dî jî wê xwe bigire got bûne xort, Êdî ew ji ber xwe wê wî xanî wî dîwarî xira bikin û wê wê xizîna bavê xwe wê bibînin û kes nikare ji wa jî bisênê. Mezine dê û bavê wa miribû jî belego î salih bû, î qenc bû, mezin menfîeta wê salihbûnê da zarwê wî jî. A wextê ku em e qenc bin wê menfîeta vê wê li zarokê me jî wê bibe. Belê gelî temaşevana em ê weşana xwe ya Facebookê li vê dirê em ê bi dawî bikin. Yekî pirsê dibê ma zilamek tevlî atlêt li mêj bikê ma li mêja wî çêdibê yan çênabê? Belê çêdibê. Yaw heçî ewretê zilama ya navbera kabokê û navikê. Bila nuxmandî bê, ji navikê banîtir, berjortir xuya bikê tişt nabê û ji kabokê jî bi xwartir vekirî bê xuya bikê dîsa tişt nabê nimêja wî çêdibê. Navbera kabokê û navikê bila nuxmandî bê lê ya pîreka misliman ji xeynî rûyê wê û ji xeynî destê wê di vir va hemû dever divê ku girtî bê. Hemû dever divê ku girtî bê. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Merhaba merhaba. Merhaba çawan başın. Başê başê tu çawayî başê. İşte razı bey. Kerem ka. Cihangir Reis burada Cihangir Reis. Biliyor musun sen bunu Cihangir Reis? Kiye nas nakim na ona. Tu fehm kir? Nas nakim gav kiye. Nasıl ki Cihangir Reis? Komutan Amiral Paşa. Got nas Nas nakim. dikim diyor nas dikim. Erê erê. Nas nakim de xwe bidine naskirin kam kîne xwe bidine naskirin. Tuna Türkiye. Tuna Türkiye. Got hûn ji ku dêna? Tamam tamam. Tamam tamam. Xatirê we, de bi xatirê we. Ya zarok heta ku balix nebe guneh ji wan re nîna. Zarok bê heta ku balix nebin çi jî bikin guneh ji wan re nînin. Selamünaleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın hocam? Başın canı te sağ bet çawanî. Abdullah. Ka tu çit key? Min got tu çit key? Anlamıyorum abi. Sen nerelisin? Urfalıyım. Hep Kürtçe biliyorsun. Yok bilmiyorum abi. Ha, tamam. Sen ne yapıyorsun? Sen e, çobanlık yapıyorsun. Evet çobanlık yapıyorum abi. E, iyidir, iyidir. Valla güzeldir. Güzel meslektir. Helal meslektir. Ha, iyidir inşallah. İyi. E, buyurun senin sormak istediğin sorular var mı? Vallahi yok abi. E, senin soruları yok mu? Yok. E, ben sana bir soru sorayım. Sor. E, kelime-i şehadet bize söyler misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Aferin işte. Aferin. Her bir şey. E, mana ve manasını da bize söyler misin? Bilmiyorum. Tamam ben sana söyleyeceğim sen beni dinle. Ben inanıyorum kalben şehadet. Bakayım.